Devera me bi şêweyekî giştî û parêzgeha Dihokê ya di barûdoxekê nexwastî û barûdoxekê dijwar de derbas dibîtin ji ber hatina pêleka dijwar a vayrûsê koronayê, nexwasim piştî hatina ev strênê niyê vayrûsê koronayê. Bi neçarî ve evroke roja pêncşembî rêkeftî 5-8 em pişkek an çend pişkeka ji nexweşxana Azadiya Fêrkirinê têxîne ber destê nexweşên koronayê û çareseriya wan a di nexweşxanê de dikeyn. Rojane data û amarê metirsîdar ser astê parêzgeha Dihokê têne tomarkirin. Ji ber hindê jî wextê em bêjîn amar dibilind in, rêja nexweşên pêwîstî bi nivandinê li nexweşxana hebin dê zêde bin û mixabinî ve hindek ji wana jî bîtin giyanê xwe ji dest bidin. Qatekê nexweşxana Azadî, qatê êkê gel pişka derûnî me yê terxankirî bo çareseriya nexweşên koronayê. Me jimara texta 80 textê teyn her du beşa. 10 amîrên sîpapê anku amîrên henasa destkird yê li berdest nihoke heft nexweşişwana yê ser amîrên henasa destkird 32 jî nivandîne ku pêwîstiya bi oksîjenê heye.